Guhdarên hêja, wek her rojên yekşeman vê carê jî hûn ê ji rêzenivîsa 35 helbestvan û nivîskarên Kurd ên Soweta berê dereqa jînenîgarî û berhemên nivîskar an jî helbestvanekî me de guhdarî bikin. Îro em ê behsa jînenîgarî û çend berhemên Mikaîlê Reşîd bikin. Hûn vê gotarê dikarin li jêrê bi deng jî bibihên. Amedekar, bêjer û rêvebirî bernamayê nivîskar berpirsyarê malpera me Têmûrê Xelîl e. Helbestvanê bi taybetmendiyan. Mikaîlê Reşîd yekemîn helbestvanê Kurdên Sovyeta berê ye, belkî di nav hemû Kurdan jî, ku bi sê zimanan helbest nivîsîne, bi Kurdî, Ermenî û Rûsî. Û bi her sê zimanan jî pirtûkên wî yên helbestan çap bûne. Ew yek ji wan welatparêzên Kurd e ku Kurdîtî li ser her tiştî re girtiye. Ewî Unîversîteta Moskvê beşa edebiyatê xelas kiribû û li ber wî meydanên fire vebûbûn bona pêşketinê. Lê ewî xizmetkirina gelê xwe li ser her pêşketinê re girt û bi çi zehmetiyên mezin. Mikaîlê Reşîd sala 1924an di gundekî Ûrisa de ji diya xwe bûbû û li wî gundî ne malên Kurda hebûn ne jî Kurd hebûn. Lê xwîna kal û bavan di nav bedena wî de hildigeriya û rojekê jî ji wî gundî derket, berê xwe da paytextê Gurcistanê Tbîlîsiyê, paşê jî paytextê Ermenistanê Rewanê bona nêzîkî pismamên xwe û gelê xwe be. Di wan deman de kurdî qet nizanibû û wek dibêjin roj û şev li xwe kire yek û guhê xwe li kurmanciyê tûj kir. Ji gel hînê axaftina bi zar bû, lê ji edebiyata kurdî ya heta wî çaxî çap bûyî jî hînî kurmanciya lîtêratûr bû. Û di wî alî de wisa pêş ket ku salên dirêj li Radyoya Kurdî ya Rewanê de bû wergervan. Ez wê jî bêjim ku di wan salan de piraniya karê Radyoya Kurdî werger bû. Wan salan bavê min Xelîlê Çaçan serokê radyoyê bû û gelek caran behsa Mikaîlê Camêr û xwendî ji min re dikir. Wî wek nimûne nîşan dida û digot ku dema daxwaz û xebat hebe her tişt bi ser dikeve. Paşê min Mikaîl nas kir û min texmîn kir ku ew kurmanciya xwe ne tam dibîne û dixwaze bi saya lîtêratûra kurdî ya dervayî welatê me kurdiya xwe xurttir bike. Û ew alîkarî ji min xwest. Min xwe bextiyar dît ku ez dikarim di wî alî de alîkariya mezin bidime wî, ji ber ku di paşdemê de bi saya berhemên wî lîtêratûra me dewlemendtir bû. Hema wisa jî bû. Ji bin qelema wî gelek berhemên bi kurmanciyeke zelaltir derketin û bûne milkê hemû kurdan. Zanebûna çend zimanan alî wî kir ku zimanê me hemberî zimanê din bike û taybetmendiyên wî derxe holê. Dewlemendî a ku li kubra wî raberî xwendevana bike. Helbestvanê ku di heyra welatê xwe û miletê xwe de bû, zû ji vê dinê bar kir. Sala 1982 dan di 57 saliya xwe de. Û em xem xiyalên ku di helbest û berhemên wî de hebûn, bi wî re çûne gorê. Eger bi rastî li wê dinê emir heye, bira Xwedê behsa Kurdistana azad bigihîne wî. Niha jî em çend helbestên wî guhdarî bikin. Halê Kurdan, Hela qebîl hene, Hene ber û berek. Hev dikujin hela, hene sîlah û çek. Hela ev pênc tirî hevdu fehm nakin rind. Hela çav digirîn wêran dibin hê gund. Kurd lawê xwe hela dibin xelqê xerîb. Xway şems in nav eyan lê mala wan tarî. Qurne tên û diçin hê qebîl in û ber, hê qirka hev digirin hev re hê dikin şer. Xwedê dêra dilê şêra aqil û zên daye lê tifaqa mêra hela êtîm maye. Kurd, tu zanî em kî ne? Em li çiyê dimînin nêzîkî Xwedê ne. Xwîna xwe sor dane can dane kurdêd me lê bê weten mane. Ji kul û derdê me nava dewr û qurna ev çiya xweleqîne dibên Xwedê rehme û me tirê Xwedê wê bê hewara me. Kurdo! Xwe re here ber kul û derdê te rebê jorîn ker e. Dirav. Dirav hez nake li cîkî bimîne, dirav hez dike dirava bîne. Û boy tiştekî peydakî dest xî gotî hemû rê bin lingan xî. Û dirav mîna tucarê koçer tu ciyan nahêle dibe derbider. Ew tê şên dibin bajar û welêt, cîkî dîn dibe girî, kul û nelet. Cîkî ew evda digihîne ezmîn, cîkî din dike bêhurmet û dîn. Destê aqil da milûk xêrxwaz e, eşq û şabûn e, bext û miraz e. Lê bidî destê evdekî diljehr, îdî hazir in dew û doz û şer. Şaîr im qedrê pera nizanim, lema hez nakim ewan cêba min. Naxwazim bibim bend û qûlê wan, bila carna jî ez bibim dêran. Bila carna jî ez bibim dêran, tek dil û malê din nebin wêran. Çivîkê çûkê. Vê sir û sermê fêza bêderê çivîkê çûkê danî ser darê. Berî êvarê ba vizevize çûkê ser darê ha dilerize. Soldir û rabû û gote terzî. Çûkê şewitî pêxwas û tazî. Soldir û cote sol dirû anî terzî destê kinc ber çûkê danî. Çûkinga terez lez sol pê kirin, kincê xwas teze li xwe wer kirin. Çivîkê çûkê xwe re bigere, delalê bûkê bifire here. Çûkê nikare tu gava bike, çûkê nikare baskê xwe veke. Çûkê bi çûkê dike gazine. Ev sol giran in, ev kinc mezin in, ew çî miran in? Caltî neçeyê tê ku herî Mal şewitî gava tu herî venagerî Caltiya zêrîn tê ku herî. Cehennem cahil cehennem ezîw Bext û recalê cahiltiyê tu min ra bezîw Cahiltî neçe û tê ku da herî Gava tu herî venagerî. Cehennem cehel cehennem ezî Porêm reş e û diranêm sedef Westandin tune û min ra bi roj şev Cal dî neçe tê xwe da herî û gawa tu herî venagerî Cal tiya zêrîn tê xwe da herî. Cal dîne tê tê ku daherî Gava gul ku bihirî û bilbilê bigrî. Zevîk guhîşt û birî Simbilê zêrîn wê bibine xwelî Cahil dîne çew tê gudarî. Caldîne çew tê xwe da herî Tu ti cara pêşiya emir tu nagirî Çi şixulê eyan hene û ser dilê çiyan heye û caldîne çew tê xwe da herî Gava tu herî venagerî. Guhdarên ezîz, ji rêzenivîsa 35 helbestvan û nivîskarên Kurdên Sowêta berê we vê carê guhdariya bernamaya me li ser jînenîgarî û çend helbestên Mîkaîlê Reşîd kir. Amadekar, bêjer û rêvebirî bernamayê, nivîskar, berpirsyarî malpera me Têmûrê Xelîl e. Veşana me îroyîn temam bû. Hetanî bernamayê nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.